Îran dê bi rêya nerasterast bi Amerîkayê re biaxive. Îranê roja Pêncşemê ragihandiye ku wan bersiva nameya Serok Trump daye. Trumpî daxwaza gotûbêjên li ser bernameya nukleerî kiribû. Tehranê ne gotûbêj red kirine ne jî hevdîtinên rû bi rû pejirandine. Kemal Xerazî, şêwirmendê sereke yê siyaseta derve ya Rêberê Bilind ê Îranê, diyar kiriye ku Komara Îslamî amade ye gotûbêjên nerasterast bi Dewletên Yekbûyî re dest pê bike. Her du welatan ji dema Şoreşa Îslamî ya 1979 û pê ve peywendiyên dîplomatîkên fermî nînin. Lê wan carnan li ser mijarên wek bernameya nukleerî bi hev re kar kirine û di peywendiyê de bûne. Wezîrê Karê Derve yê Îranê.